Êdî bêyî ku hûn biçin nava kampa Domîz, hûn dizanin li wê derê rewşa xelkê çawa ye, em behsa penaberan dikin. Li gorî amaran îsal rewşa wan gelekî xerab bû. Hejmara penaberan li cîhanê ji xwe re hesab bikin 120 milyon derbas kiriye. Li aliyê din li welatekî weke Tirkiye wek nimûne yanî ku rêjeyeke mezin a penaberan lê dijîn ewlekariya wan tune ye. Rojane rastî pirsgirêkan tên, îqameyê wan tune ne, çûn û hatina wan tune, nikarin ji cihekî biçin cihekî din. Ji ber wê yekê jî beşekî mezin ji koçberan li riyekê digerin ku vegerine welatê xwe yan jî riyekê bibînin biçin Ewropa. Hikûmeta Tirkiyê jî derxistin û vegerandina koçberan zêde kiriye û ew ên ku qeydên wan, tomara wan tune bin, newêrin li nava bajaran bi rehetî biçin û bên, ê ku mafê îqameyê wergirtine jî di bin tehdîda nijadperestan de jiyana xwe bi zehmetî derbas dikin. Rawîn Stêrk ev raport amade kir. Şiyar Bekirê bavê du zarokan ku xelkê Efrînê ye li Rojavayê Kurdistanê, ew 12 sal in tevî zarokên xwe li Stenbolê ye. Şiyar beriya şer li welatê xwe memûr bû. Piştî ku hate Stenbolê li dû gelek karan çû hat û ew demeke jî di vê dikanê de eşyayên destê duyem difiroşe. Lê heta çend rojan ew ê vir vala bike û dikanê bigire. Ji ber ku xwediyê dikanê kirêya ku niha 7000 e kiriye 17,000 lîre. Şiyar jî weke bi hezaran koçberên din yên Sûrî ew dê yan vegere Efrînê yan li rêya Ewropayê bigere û yan jî di nava qeyrana aborî de li rêyeke din bigere ku li Tirkiyeyê bimîne lê zar û zêç jî birçî nemîne. Yanî em kê çi bikin em nizanim hindayî ne we çi bêjim yanî em nizanin em kê vegerin em kê herin ku derê dê bavê me li derê ne erê birayê min jî li derê ye em gî ser hev darînin nabe niha em îşte îşê xwe hel dikin belkî em herin Helebê ya ez fikitirîm ez êm Helebê ya em ê rêkê xwe Ewropayê sekin eger vi derê jî anîkî sene el vi derê me dew du sal in Min me xwest em Tirk vatandaş em bistînin em yani tiştekî an em pêş xin ez tiştî nabînim yani pêşketin ji me re tune ye yani heyatê me li vi derê yaşamê me zor e em nizanin em kê êkê çû bû paşê me. Di Roja Penaberan ya Cîhanî de kêşeyên ku koçber û penaber pê re rû bi rû ne zor û zêde dibin. Jiyana wan her ku diçe zehmettir dibe. Tirkiye ku li cîhanê rêjeya herî zêde ya koçberan li xwe digire jî êdî ji bo wan welatekî bi ewle nîne. Ji ber qeyrana aborî û dijberiya koçberan bi taybetî jî xelkê Sûrî êdî li rêyeke nû digere. Li gor Wezîrê Navxwe di nava salekê de 141,000 koçber jî hatine dîportkirin. Debara zêde baş nîne. Em nexebtin, yardim me re neyê em nikarin xwe tenê îdare bikin. Em derawa bikin yanî. Meselen fatura me 500 tê, elektrîka me 500 tê, enterneta me 355 milyar jî kirya ye. Meselen hinkî zor e ki me re yardim mardim me re neyê em nikarin. Em deraw nekin. Welatê me dûz be şikur em ê herin. Nê çawa em ê neçûn. Memleketê me diha rind e birê min em deraw bikin. Yanî memleketê me diha rind e. Li gorî amarên Neteweyên Yekbûyî li ser rûyê cîhanê 281 milyon kes bûne koçber ji ber şer û sedemên din yên xirab. Her wiha 117 milyon kes bi darê zorê ji war û welatên xwe derbûne. Welatê ku herî zêde koçberan li xwe digire jî bi rêjeya 4.6 milyonan Tirkiye ye. Lê ew amarên fermî ne. Li gorî texmînan nêzîkî 12 milyon koçber li nava Tirkiyê ne. Tirkiye ku ji bo welatiyên wan welatên Rojhilata Navîn ku şer lê diqewimin weke bendêreke ewle bû. Êdî ji ber mercên giran û zêdebûna netewperestiyê ji bo koçberan ew der jî dibe welatekî xetere. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.